Sılav, merhaba jwara, hümker hatsın kanala Pürtük Hazi. Bir hafta ez xwazim behsa edebiyata Kurdî bikim. Ji ber ku ev salekem ve kanala Pürtük Hazi vekiriye û ez zêdetir behsa edebiyata Kurdî dikim. Çi berhemên roman, çîrok, helbest, lêkolîn û her wihaydin. Geynî wî behsa edebiyata dünyayê jî dikim. Lêkolînên ji dünyayê, serxwarin û vexwarinan vana jî ew dikim. Lê zêdetir behsa edebiyata Kurdî dikim. Xwe armanca min a yekemîn jî ew e ku ez berhemên edebiyata Kurdî, nivîskarên edebiyata Kurdî bixwînim wan nas bikim û bi wê jî bidim naskirin û berheman wan pirtûkan pêşniyaz wê bikim. Ji bo wê pirtûka ku vê heftê min bijart, ev çend caran jî me pirtûka xwandiye, biraz pirtûkek gelek giring e ku destpêka edebiyata Kurdî ye. Yani ji bo ku derheqa edebiyata Kurdî hin agahiyên ku dibe her Kurdek bizanibe. Ew divê berhema ku vê heftê hez pêşniyaz dikim. Ev berhema ev e. Ez hemen navê berhemê bibêjim û em li ser berhemê baxivin tew nivîskarê jî bi rastî gelek giring e. Berhema me destpêka edebiyata Kurdî nivîskar Mehmet Uzun ji weşanên îtihakî hatiye çapkirin. Ev çapa çaranê desmi da. Ez barim hemû Mehmet Uzun nas dikin. Yani dibe we hinnikan berhemê xwandiye belkî nexwandibe jî lê dîsa we navê Mehmet Uzun me heqeq bîstiye ku nivîskarek Kurd e bi nav û denge û berhemê wî di dunyayê ne tenê nav edebiyata Kurdî de yani ne tenê nav Kurda da di nav Tirkan da û di dunyayê da jî yani bi nav û denge Mehmet Uzun bi nivîsên xwe bi romanên xwe pirtûkê xwe û gelek jî roman nivîsanine heft heşt hew sev romanên Kurdî henin geynî wî bi zimanê Swêdî, İsveçî û zimanê Tirkî jî berhem nivîsandine. Mehmet Uzun sala 2007 da vefat kir rehme xwedê ser be gora wî mezarê nihale Amedê. Nihayet dixwazim vegerim berhemê yani destpêka edebiyata Kurdî çi ye ev berhema behsa çi dike nav da jî ji xwe hûn dizanin ku behsa edebiyata Kurdî dike û bi kurtasî behs dike yani wek dirêj li ser lêkolînekî wisa ne bi kurtasî edebiyata Kurdî çax dest pê kiriye ji ku da tê behsa zimanê Kurdî behsa nivîskarên Kurd yê ku bi nav û deng di dîrokê da û heta vê roja îroyîn em bêjin ev berhema 1999 da yekemîn çap bûye. Heta wê devrê Mehmet Uzun behsa wan nivîskaran ke mêja Ehmedê Xanî bin heta Feqiyê Teyran heta romana yekemîn ya Şivanê Kurd Erebê Şemo behsa wî dike jiyana wî dike Kurdên ku li Qafqasyayê û behsa yani babetên ser hêlin Kurdistanê yani em bêjin Bakur û Rojavayê Kurdistanê behsa edebiyata ku vê sed salî da li wir bi çi awayî jîm gel ser piyamaya behsa wî dike dîsa Rojhilata Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê Sovyeta berê Kurdên ku Sovyetê û behsa li Avrupayê edebiyata Kurdî ça geş bû û ça mezin bûye. Niha berhema çima giring e ku em bixwînin dibe her Kurdek dibe vê berhemê bixwîne ji ber ku niha bisulman yani ji bo bisulmana ola bisulmanî de tiştek ku sey dînê İslamiyetê de dibêje ku her bisulman jin mêr feqtin ne cudayîtin ne dibe bi qasî ku bikarbin îbadeta xwe bikin hin tiştin hin agahiyên sereke de olê da hene ku bizanibe vê îbadeta xwe bikaribe bike yani dibe ev ji bo wan ferz de niha em Kurd jî wisane ji ber ku zimanê me yani perwerde bi zimanê me bixwendin tiştine ji ber wî dibe em Kurd jî gerek hin agahiyên ku li ser yani edebiyata Kurdî henin dibe ev agahiyanê ji bo me wek ferzin gerek em bizanibin ku em bikarbin di cemaetekî toplumekî de di civînekî yan ji cihekî yan jî di nivîsekî de dema derbas bû em ê bêjin em dizanin û agahiyê ser vanan jî em bikarbin yani bizanibin. Rastiya ji bo me giring e ku em vanan hîn bibin ji bo wî ev berhema gelekî giring e destpêka edebiyata Kurdî me got şeş hev babet tê da hene Pirtûkê de di têkoşîna zimanê Kurdî da dîre yani jînbûna zimanê Kurdî da dîre heta roja îroyîn em bêjin tîne behsa nivîskaran dike behsa pirtûkan dike berheman dike wê pêvajoya ku zimanê Kurdî tê da derbas bûye ew êş û ew elemên ku ew zordestiyê dîne û geyn wî dîsan ew berhemên ku bi rastî di sed salên da berhemên ku dane giring ji edebiyata Kurdî gelek giring im rastî ji bo wan jî dibe em hîn bibin ev berhema gelek giring e ez vê berhemê pêşniyaz wê dikim dibe teqes her Kurdek
hewl bide ve berhemi bixune. Ez dixwazim yek Mehmet Uzun xwandiye ji kerema xwe yekemîn kîjan romana xwandiye Pirtûkawî bira dibin videoda şîrove bike bira herkes wê berhemê binivîse ku em bizanibin. Hûn tev bimînin xweşiye da dem baş.